Belê temaşevanê nêja me got pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê yanî dema dirêjkirina serokatiya Herêma Kurdistan di rojeva Başûrê Kurdistanê de ye. Ji bo em bandora pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê li ser Rojavayê Kurdistanê gotûbêj bikin, niha li stûdyoyê nûnerê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê Yekîtî li Başûrê Kurdistanê birêz Newaf Reşîd mêvanê min e. Tu bi xêr hatî birêz. Spas, xêrdar bî. Birêz me behs kir pirsa serokatiya Herêma Kurdistanê niha di rojeva Başûrê Kurdistanê de ye lê bandora vê ne tenê li Başûrê Kurdistanê dike li beşê din yê Kurdistanê jî dike. Hûn weke Partiya Yekîtî vê pirsê bi çi awahî dibînin? Spas, nûnerê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya me, ne Yekîtiya Demokrat im. Yekîtiya Kurd li Sûriye. Belê. Spas ji bo te û silav û rêz ji bo temaşevanan. Ji xwe dibêjim tiştê ku anha dibê metirsî li ser temamî Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê îro roj e. Giftogo û diyalog û nîqaş û li ser navbera hêzên Siyasî di Kurdistanê Başûr de emrekî sirûştî ye û tiştekî zor tebîî ye bes bigihê devera nakokiya û bigihê devera hevrikiyê wê tesîra xwe li ser hemû kesî bike. Îro roj hetanî xelkê me yê di vê dema hanê de di kampa û di devera de jî di Kurdistana Rojava jî û di hemî derî de jî îro roj di qeleqekî de di nerehetîkî de jiyana xwe diborînê. Ji ber vê yekê em hêvîdar in ev civata ku anha dibê hêviya me ew e çareserî. Nerîna we li ser vê yekê çi ne? Hûn jî dixwazin weke gelek aliyan ku Serokê Herêma Kurdistanê yê niha Mesûd Barzanî li ser posta xwe berdewam bike yan sîstem were guhertin? Belê ji xwe ez dibêjim ez dibêjim ne bes gerek berdewam bike. Dibêjim gerek doz lê bibe ku berdewam bike. Qonaxek zor hestiyar e. Qonaxek gerekî yekî wek kesayek wekî Serok Berzanî ye. Îro roj di vê qonaxa metirsî li ser derdorê Kurdistanê heye. Şer û pevçûn û agir li derdorî Kurdistanê ye, yekî wek cenabê Serok gerekî Kurdistanê ye. Çi tesîra mayîna Barzanî li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Dijim tesîra wî ne bes ser Rojavayê Kurdistanê heye, ser ser temamî Kurdistanê heye. Ji ber vê yekê jî îro roj ez silametiyê jê re dixwazim. Mamosta Elî Qazî îro çend rojê wî ser ku tenduristiya wî ya ne baş di berleman de daniştiye, ji ber ku dibînê metirsîk heye li ser hemî derê. Ne li ser beş Kurdistana Rojava, ser Kurdistanê Başûr, ser Rojava, ser Bakur xwedî rol e, xwedî bandor e cenabê Serok. Bûye şerîkek ji koma navdewletî, biryara koma navdewletî. Dibêjim ji xwe eynî gerek ev quwên siyasî bigotan, dirêjkirina te pêwîstiya wê heye, gerekiya wê heye, ne ji bo Kurdistanê Başûr tenê, ji bo di vê qonaxa giring û hestiyar de dibêjim. Aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê niha partiyên sereke di civînê de ne. Vê kêliyê ji bo li ser vê pirsê gotûbêj bikin. Hûn çi çaverê dikin? Wê encameke çawa ji vê civînê derkeve? Gelo wê li hev bikin li ser çareserkirina vê pirsê? Dibêjim gerek li hev bikin, buxta li hev nekin wê newefadariya xwe. Newefadariya xwe isbat bikin ji serkeftin û încazatê miletê Kurd li vê dê bi cî anî ji hevqa sal û ê ku bihayê wê xwîna miletê me û kurê me û keçê me û xortê me dibêjim wê hinkî newefadariyê bidin xuyanîkirin wê cê metirsiyê bê û cê nerehetiya hemû kesî bê ne cê razîbûna xelkê bê. Ji ber vê yekê ez dibêjim wê li hev bikin û nabe li hev nekin ji ber ku Siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê yanî partiyên we dikarin roleke çawa bibînin ji bo ku ev pirs bi awayekî aştiyane were çareserkirin? Mixabin dem vê carê baş kurt bû, nehiştin kete dema xwe ya dawî. Ji xwe dibêjim gerek Niha zêdeyî şandekî. Ne bes ji Kurdistanê Rojava, zêdeyî şandekî ji hemû parçeyê Kurdistanê siyasetmedara gerek anha li Kurdistanê Başûr ba Başûr ba û li Hewlêrê ba û zextek bikira û tesîrek bikira ji bo çareserîkê ji ber ku çi ev yek nehate kirin we çima nekir? Walla ez dibêjim belkî hêviyê xelkê yek ji sedemê ku nehat kirin ne ne di tesewira wan ne di nerîna wan de bû bigihê vê qonaxê. Digotin wek hemû cara ji ber pêwîstiya wê, dirûra wê, metirsiya wê, xitoreta wê gelek tiştê wê hene nagihêjê vê qonaxa hanê. Dîsanê ez dibêjim eva ku bibê wê metirsîk li ser hemî kesê Kurd bike li hemî derê, li hemî deverê û hêviyê me ew e ku bibê. Bi rastî evaya kêmasîk bû belkî hinek hesabat nehatin teng bû dever sibêna du sibeyê yanî gelek carê wiha çêbûnin be zû çareserî dîtine ji vê qonaxek stiyar e dibêjim demeke di de piştî du salê dî rehetîk çêbê xweşîk çêbê metirsî nemînê li ser Kurdistanê wê çaxê biryar biryara milet bê biryar biryara miletê Kurdistanê bê wê çaxê çawa çareseriyê bibînê wê bibînê bes an hat vê dema niha de dibêjim yekî wek Cenabê Serok dubare dikim wek min destpêkê got, gerek jê bê xwestin û hêvî jî bên kirin û bimîne di vî cîhanê de ji ber pêwîstiya wî heye. Gelekî spas birêz Newaf Reşîd nûnerê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê mêvanê me bû gelekî spas we dema xwe da me.